Peymangeha bilind a hunerê ya Rojavayê Kurdistanê li bajarê Dêrikê ku yekemîn peymangehek fermî ye li herêmên rêveberiya Xweser hat amadekirin û ragihandin. Peymangeha ku wê sê beşên sereke yên hunerî wekî şan û sînema mûzîk bide ji du avahiyan pêk tê ku her yek ji wan sê qata û hemî pêdiviyên jankirinê ji bo xwendekarên bajarên dûr wekî cihê razan û xwarinê lê hene. Her wiha bi dehan holên perwerdeyê û xwendinê û sporê jî lê hatine amadekirin. Navê wê peymangeha bilind a hunerê ye. Peymangeha bilind nexwe divê asta bilind de perwerde tê de bêdanin. Xwendekarê ji vir derkevê, ji vê peymangehê derkevê gereke bi rastî pispor bê. Jêhatî bê karê xwe de. Herê ku dirê bikarê cihê xwe dagirê mirov pê serfiraz bê. Bikaribe nûnertiya hunera Kurdiya resen bike. Li gorî ku hevserokê peymangehê ciwan Dêrikî ji dengê Amerîka re dibêje, xwendekarên ku bawernameyên xwendinê ji dibistanên rêveberiya Xweser û navendên çandê derxistine, di beşê ku ew jê hez dikin de hatine tomarkirin. Lê di ezmûnên jîrbûnê de wê derbas bibin heta ku werin pejirandin. Xwendekar jî vekirina vê peymangehê bihêvîne ku dwarê hunerê de pêş bikevin û efrîneriya xwe winda nekin. Hatî xwe de beşê şanoyê de xwe tomar kiriye. Ev peymangeha nûka li bajarê Dêrikê de vebê û beşê şanoyê min keyfa min ji awil û car de jê re tê. Ez dixwazim xwe şanoyê de pêş bixim. Hevseroka peymangehê Sîham Dawûd jî diyar dike ku peymangeha bilind girêdayî zanîngeha Rojava û desteya çandê ye û ji bo hemî xwendekarên ku derfet nedîtine ku xwe lê tomar bikin, demê ezmûna jîrbûnê ya pejirandinê hatiye li pêşxistin û di demek nêzik de wê bi rengekî fermî perwerde werin destpêkirin. Zêdetirî pêncî şagird hatine qebûlkirin him birêya zanîngehê him jî birêya navendên tev çandê hatine qebûlkirin. Hîna dîsa me derfet daye ji bo ku şagirtên derfetê wan nebûn ku tevlî ezmûna fehsa muqabelê bibin. Li bajarê Dêrikê pêncê mehê dîsa derî vekiriye ji bo tevahî şagirtên ku dixwazin li peymangeha bilind a hunerê bixwînin, dikarin derbasî ezmûna jîrweriyê bin. Hebûna peymangehek bilind ku rêveberên wê diyar dikin wê perwerdeyên pisporî ji aliyên mamosteyên zana li ser asta Kurdan û dinyayê bide xwendekaran bûye cihê kêfxweşiya evîndarên hunerê li herêmên rêveberiya Xweser. Ku dibînin wê roleka balkêş dwarê pêşxistina hunera Kurdî de bileyze, bi taybet beşê sînema ku heta wekî roja îro li herêmên Kurdan pir kêm e. Her wiha beşên mûzîk û şano jî wê di astên bilind de pêş bikevin. Jîro Mîtanî, dengê Amerîka, Dêrik.